Dem baş temaşevanên neja ez Şermîn di van rojan da ji bo demekî xweş em derbas bikin em dîsa bûn mêvanê we. Îro hunermendkî navdar û ciwan bû mêvanê me. Mêvanê me Rodî Bas. Hevalê Rodî tu bi xêratî bernema me? Afirêda merheba ji we re. Tu çawa tu baş î? Merhaba. Başım gelek spas dikim. Hevalê Rodî tu çawanî rewşa te çawan e? Ez jî başim hevalê reş Şermîn gelekî spas dikim ji bo bernameyê gelekî kêfxweş bûm. Tu jî baş xuya dikî. Ez bar dikim hûn Belê, baş in. belê gelek spas dikim Hevalê Rodî. Em zî baş in gelek spas. Ez ê pir spas dikim ji bo yekê tu bî mêvanê me. Rastî awqasa ser vî koronayê jiyan awqasa pûye girîngkî jiyana me de ji bo yekê em rewşa mêvanê xwe em pirs dikin bi rastî pir awa girîng e yan jî. Ji berî her tiştê Hevalê Rodî em dixwazin em belê em zanin tu hunermendkî navdarî lê belê em dixwazin piştî godariya te bikin. Rodî Bas kî ye? Ji me re karî piştî qelaxuzî bikî. Belê. Rodîbaz ji Çewlîgê ye. Çewlîg bi Tirkî dibêjin Bîngol. Ez ji eşîra Bêrtiya me û li Bîngolê jiyan dikim, li Çewlîgê jiyan dikim. Nîzka 15 sal e ez Tembûrê lê dixînim, Sirtana dibêjim. Lê albûmekî me heye û 4 klîbê me hene. Ez wisa Belê. bêjim. Belê. Belê Hevalê Rodî berê her tiştê ez ê bi rastî pirsên zî henin ji bo ser jiyana te zî ez dixwazim piştî xeber bidim. Lê belê em karin bi stranekî tu karî ji me re bêjî em berê godariya dengê te bikin û paşê zê em berdewam bikin. Ser Ez sera. Sirtanekî Ozanî Nemir Aram Tigran ez Sirtanekî wî bêjim beewil. Gelo bê ka ew kî bû? Dibe? Belê. Belê. Yekta keç bir canbelek, huri peri canbelek, kez yereş buri xelek, mecme karkır gelek. Yekta keç bir canbelek, huri peri canbelek, kez yereş buri xelek, mecme karkır gelek. Gelu bi kakibum, nebeye ki botibum, yan yeki amedi bu. Yancı el serhadi bu, navele matmani bu, gelu bi kakibum, nebeye ki botibum, yan yeki amedi bu, yancı el serhadi bu, navele matmani bu. شوق شنگ هات بنازم به evin u dilxwazem bûye teyrekî bazem nizanim çi dixwazem şoq şeng hat binazem bi evin u dilxwazem bûye teyrekî bazem nizanim çi dixwazem gelo bê kakî bûm nebeyekî botî bûm yan yekî amedî bû yan jî ew serhedî bû navele matmanî bû gelo bê kakî bûm nebeyekî botî bûm yan yekî amedî bû yan jî ev serhedî bû navele matmanî bû. Saet baş. Gelek spas dikin Hevalê Rodî. Belê Hevalê Rodî spas. Hevalê Rodî tu karî ji me re parêkê qala pêşiya rojê bikî. Dema ku te muzîkê re te qerar da tu çawa ketî vî jiyanê? Çawa vî muzîkê te dest pê kir?
Nizka 15 sal peş da lê û çaxê ez 15 salî bûm. Salî me hat bû sîv dudu. 16 salî, 15 salî ez wiyan sala da li İstanbulê me xebatê karê pera dikir yani ez dixebitîm li birek saloniya. Lê wê çaxê nêze kir bi temburekî mamostekî ket hundir. Lê gelekî xweşa min telezata ez biçûktiya xwe da ez strana dibêjim, kirama dibêjim. Gelek xweşa min çû ez vê tevê wî mamosteyê ez nastar bûm ku ji Sîvasê ye gelekî baş mamosteyê. Yekî baş xweş lê dixîne temburê. Lê got qursa me heye got tu dixwazî were dibistanê were temburê lê bixîne beelimî. Wê derê dest pê kir yani 15 sal pêş da nîska salkî mi destê temburê dîm. Bi du tembur lêxistinê şûn da ez hatim Bingolê, hatim Çewlîgê. Li Evet. Çewlîgê jî berê erê em diçûn dawet mawet da yekcara. Ji ber daweta şûn da em çûn ew em çûn teheval em çûn Mekemê. Li vir Mekemê heb Evet. pêş da. Evet, Mezopotamya çanda hunera Çewlîgê hebû. Em çûn wê derê gelekî xweşa min çû li wê derê bi rastî çanda hunera Kurdî bi rastî yani pêşvahiya li Bingolê mi dîyan ez gelekî acîb bim yani. Xweşa min çû lê ez li wê derê me berdewam kir. Müzika Kurdî. Berdewam kir koma Çewlîk bi komla Çewlîk me dest pê kir. Koma Çewlîk li wê çaxê gelekî em baş bûn yani. Lê ez teze bûm, hevalê me gelekî baş bûn yani müzikê de. Ez ji wan gelekî tişta elimîm yani ji min wan hokir. Ser notayê ser müzikê ser temburê gelekî ez batkar bûm wê derê. Müzik odası hebû, em müzik odasıya müzisyenê de em tev hevala em di xebat dikirin. Xebatê me gelekî baş dibû lê sanatçî me hunermendê me derva dihatin hozandiya kî dihatin kawa nehat lê benzer yani hunermendê me Kurda dihatin wê derê me ew didîn kêfa me dihat me jê şewq digirt me jê hêjan digirtin. Bi rastî hozanê me hemû gelekî hatin. Ji ber wan daha kêfxweş dibûn, daha em xebatkar dibûn. Lê em diçûn yekçar em diçûn daweta, yekçar em diçûn konser çêdibû ser partiyên me, em diçûn ewekê konsera. Gelekî wî qedê me dewam kir, berdewam kir lê bi rastî zor bû yani. Çawa zor bû? Bi yani baskıya ewekî hebû yani binçavkirin çêbû, zor dem çêbûn. Lê baskî gelekî mezin kirin li ser çanda Bingolê, Mezopotamyayê. Wisa girtin qapat kirin. Bi dûra qapat bû em hemû belav bûn yani em pênc şeş heval bûn. Em belav bûn. Her yek em cîkî da çûn. Wisa em cihevê qetiyan. Yani koma me wê derê da bû. Texmîna min de sala herhalde 2006 2007 wan Belê. sağa erê. Wê şûn da lê ez daha bi serê xwe bûm, bi serê xwe bi tembûr lê dixistim. Em diçûn dawet maweta yekçar kom çêdibûn. Belê. Em wî Ez belê. beriyeke hêna te dest bi serê xwe te dest müzikê nekiriye. Ez ê wana pirs bikim. Lê belê ez piştî dixwazim qala Mekemeyê ez dixwazim bikim. Li alî İstanbul yan jî alî Bingolê te li ku derê te van perwerderî te girte got? Li alî İstanbul'da hebû. Rast e? Li İstanbulê me erê belê. Li Evet. İstanbulê me tembûrê hûr Belê. piştî belê piştî tembûr lêxistina me hokirina me elemandina me yani salek derbar kuştin da ez hatim Çewlîgê. Belê. Belê min fam kir. Belê ez hatim Çewlîgê li Çewlîgê ez çûm Mekeme me dî gelek xweşa min çû yani li wê derê dest pê kir belê. Belê bi rastî hunermendê me alî ser Mekemeyê da bi rastî bi alîkariya ke
پر دخواستم بکن لسر موزیکی از باورم پری هنرمند جیان وان جوی درباس بیه جی علی مکمه درباس بیه جیان تده بله کیجا ما مستد کاری بیجی جمرا پر علی کاریا مکریه جبوی نوا مزوپوتامیا چاندا مزوپوتامیا دا Çanda Mezopotamya'da birasti Levida cemme yani kesi nas nika tune yani yekul nas bu belki az bu bir de heval kimin de civan adar heye بله alikari valla min alikari yani rozan men ama kes mene di yani çava بله yani bingo çevli ciki küçük yani sani geleki küçük ve bela hünermen naminin yani temp bername hemen cihat herin yani ben bu بله yani راست alikari ne rast راست belki راست şey de bu diye belki. بله بله از ام قلب برمال امی بکن لبل بریوی ام کارن ستانه که دا گوداری بکن بله تو برمال بخوازی نه از یا قلب برمال بکن اما تو خواست سرج برمال زیم کارن گوداری بکن بله آلبومتی برمال ستانه کی زازاکیه بله ناوی برمال خوش بو yani nej berstrani bermal nav bermal geleki xoşam çu mugu bira nav albümü bele nav albüm bira bermal be bermal stan ki zazaki ve de haval kim geleki xoş nefsandi u xoşam بله çu mugu leza buxunum damı jürej spas dekim havali bro adis evji müzik da yani kardaki بله işte cemmek evi hevun em hev rabun uçağı. Stan zade kim bira yazı kır bu tu bu xune albümü da gwaski ej kef hoşlum ej kef hoşlum navi albümüj bu bermal wesa bu yani hoş bu بله yani. بله Evet. ام قلب زی بکن بره ام سرانه خو گوداری کن گلک سپاس Stan ne kadar bikem. چوا حوالی رودی Pekam stan ne kadar bikem. ای بله بله ام سرانه که جتا گوداری بکن و پاش از ام صحبت بردوام کن Tamam. Tu elatra vedar biaui bermal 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 Toşiyez gadar biaui bermal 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 Oy bermal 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 Oy dalalarım Velaketu viran ya Oy bermal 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 Oy dalalarım Velaketu viran ya Oy bermal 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 Oy dalalarım Eşyava devi
Firkuret ver beruma oy bermal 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 oy bermal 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 oy delam velat bitu iranga oy bermal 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 oy delam felriş bin darima oy bermal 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 oy delam Saat xoş. Hevalê rodê. Gelek spas dikim. Spas xweş. Hevalê rodê. Vê stranê ji bermal berya bermal, berya albûmê te singla zî derxist ez bawerim. Li ser YouTubeê min dî. Hep stranên te hinin. Te çawa qerar da te dest bi albûmê kir? Berê single û paşê albûm. Albûm pişkî daha cuda ye û zehmet e ez bawerim. Gelekî zehmet e çawa kir ez wî bêjim berê. Bi rastî albûm guran da te jî got gelekî zehmet e hem madî hem manevî bi rastî gelekî kar dixwaze. Belê. Belê strana min yekemîn şîrîna min bû me li ser wî klîp çêkir ew jî gelekî zêde zaman baz bû. Şîrîna min hebû lê dûra min lo halê min çêkir lo halê min strana Reşber Ezîz li vir Bingolê gelekî hozanekî êja ye lê wefat kiriye gelek stranê wî jî Mîkele Aslan dibêje way way nîna o dilo min jî wa lo halê min got strana lo halê min çêkir û klîp çêkir klîba wî jî me da met müzik yayınlamış bû gelekî ji bo wan jî ez silav dikim serkeftin dixwazim gelekî alîkarî bûn gelekî xweş bû û lo halê min gelekî yani ji ber me ji bo me yani gelekî xweş bû yani ji bo nav û rodîbaz û sirtan gelekî li hev hatî yani gelekî millet kêfa wan hat yani xweş bû ji millet hez kirin yani gelek însanê Bingolê yê derve gelekî kêfa wan jê re hat. Wisa bêjim bi dû wî lê albîm bi rastî gelekî te got jî zehmet e ji bo min jî gelekî zehmet bû ez nikarîm albîm çê bikirana belav ku min nikare albîm çê bikirana ez timî dimam yani albîm jî gelekî stan gelekî hebin stan jî gelekî xweş bin stanê anonîm dibe yê te dibin yê min dibe yê hevalan dibe gelekî gelek cuda bi bi rastî zor e lê min jî çawa kir me stan gula min çêkir şîrîna min zaten stana min bû pêşta me çêkir bû gula min mi çêkir stana gula min stana min e lê birîndarım stana min e birîndarım şîrîna min gula min stana min e mi va stanana mi gwazê çehbê anonîm jî weynim çê bikim û bikim albîm ancak ez wisa albîmê çê bikim yani jî zor e yani mi wisa kir mi çehb anonîm hanîn anonîm çêkirin stan ki heval bermal çêkir û Fatim anonîm bû bi rastî gelekî xweş bû ew jî û ser wî klîp jî min çêkir albîm bi heş strana yani çawa dibêjim yani belkî bi Tirkî dibêjim toplama merkezî ya mi wisa çêkirim hemû hanî yekî erê hemû hanî yekcîkî û bi wî xêdî albîm derxist yani albîm bo min yani zor bû yani. Belê albûma te pir xweş e. Dengê te zî pir xweş bû. Min keva godarî kir. Bi rastî albûm kî pir xweş bûye. Ez dîsa bikim bîra temaşevanê xwe bi rastî hevalê nêja ser YouTubeê ser rûpela YouTubeê hûn karin godarî bikin. Rodî bas hûn karin ecbandî bikin. Hûn karin abone bibin ser YouTubeê zî. Hûn karin ser vî vîdyoyê zî ser medyayê civakî da hûn karin parî bikin ku bira bigîje temaşemanê ve ew dînya zî
بله هوال رو دی براستی مقاله آلبوم ذکر آلبوم تگو هفت حب هشت حب ستران هنن هفت حبوی بله کردیه زازاکیه راست بله evet یک زازاکیه بله راست بله بله پیچکیزی براستی demek ki bu fazla salata go az nava ondre müzik elame بله müzik jiboy jiyana tada te çimale kavata dest bir yakır براستی kavata tişki per hasbe ki tişki hoş da tkeve xole te çava dibiniz jiyana xudavi müzike براستی موزیک جانمون da yani tamamıyla az yani bu mu müzik yani ama bejim yani küçükti de zaru bum yani zaru bum mesela dugotin yani testan Türkiye dugom Kurdi dugot yani megele ki kif amna da hat yani mesela dengemi sevdiğimi bu mu hoş atı مدگو عجبا دنگی مش خوشی گلک هوالای دگوتن دگی تا گلک خوشی یا تو هلا ستانه کی بیجی بوسا بردوام کر ستان تمیم دگوت yani بله تنبوری جی ستان دگوت ستان بله ده هندری مدا yani براستی از بکی تر ناپیویم به قصدان لی از بستان خاطرم زمازا بیجم yani وقال bu müzik yani beden anladı bir yek yani az ava bejim yani müzik gerekir hazdıkı o bu müzik az dikayım ki çandu hunera Kurdi ser zamanı xwem az bakım vaji geleki zahmet le videra le Türkiye gerçeki zahmet o yani kar duazı o zor eji binçafkın çedi o yani dedin berçavê medya birastî gelekî ew kawan heye yani zulüm wan ew kawan destê wan sürekli yani her dem li ser me yani babêjim ji ber wî em stanê xwe jî em dibêjin yani çawa bibijî em dibêjin yani yek deman ji gelekî ew derdixînin sıxıntiya derdixînin lê em به ستانی خود کردی ام هر دم ام هر درکی ام دو بیجن yani ام جتش نترسن yani ترسی متونه ام او بیجن yani هنری کردی راستی geleki zahmeti geleki zora o amci hazdıkın o zaman me zaman dayık ameyle yani geleki em bedelavi yani bedelavi gem bedene rastı. Rasta valeja brasti zaman که هون لوینش ولته که هون دیجین براستی زحمته هنری کوات هنری خود چید که یعنی جت سرانه خود بیجی هر دم تشکی درد که به پیشیا مارو هر ستران بیش هر هنرمند بیجه بیا براستی پر براستی جفاکارن زی بله هوا رو دی پیشکی زقلا ولات دنیا بکم ت کنسرات دی ترچی دعوت از باورم Kaçu Avrupa, Ali Avrupa'da te konsere ya da yani jiboy davet ya da jiboy tişketi çuy Vandarazi? بله از جبو دعوت کی هاتم اروپای نسکا سه ماه پیش بو چهار ماه پیش بو از هاتم اروپای لی او کام تونه از کارم هرم var از چون yok bir برنامه ki az çum bu meyvane koçer berti hem tasmam men hem merivn hem jî zavaya o geleki hecaya az bu alikariya wî gelek spas dikim alikariya wî gel ser min geleki zedeyê koçer berti az o bejim koçer berti beritan aşeti hemû belki gek nas dikin var da bikin yani koçer berti zavtiye me tembur li xistiye ava bejim yani her dem kif oy me rahatiye o pişta destay pişta me ez ava bejim yani bavê min belki yok piş nedam me birastî gelekî کتکار لسر ما کاری لسر ما gelek زدیه از جویا سپاس دکم و از جویا منیتارم از آب بیشم از ذکرم هرم yani Avrupa evkam bütün rastı. Bale, bale. Bale emkar hep dastran ki godari bikin paşezi ez disa berdevam bikin. Ez stan ki hozan ser xazım bejeme yek stan zazaki go kurmancı go liyek jam sorani ki bejene. Baş. Bale serşa. Bale.
Ez dikarim denkekî zêdekî kelepçe dikim. Kusurên bêje nekin. بله Bu ya Secer be mangi kırmani davam Heşlemey tutum bir kesni davam Secer be mangi kırmani davam Heşlemey tutum bir kesni davam Ey Khuda levadır barane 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 Yar betum alim virane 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 Ey Khuda levadır barane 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 Yar betum alim virane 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 Heydat heybedat kesti yarnine Kesme derdi kes aga darniye Heydat heybedat kesti yarniye Kesme derdi kes aga darniye Ey Khuda levadır barane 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 Yar betum alim virane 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 Ey Khuda levadır barane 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 Yar betum alim virane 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 ساعت خوش گلک سپاس دکن Bas, هوای را دی bas, گلک سپاس bas. بله هنرمند ما تزانی براستی پرن و همو پر جدان و هیجان زی براستی لسر armanca müzik ezi Ali müzik da armanca ta çiye yani çok perskem jiboy ta idol tiki dibini ezo beşim Bele. İdol birastî ez ava bêjim hozan sehat yeke hemû hunermendê me mezin gerçî hemû heyecan ketkarin û bi zimanê Kurdî bi zimanê me ketkarin yani em çiqas yani bêjim awa yani hemû gelkî baş dibêjin û ez îdol bêjim îdol birastî hozan sehat gelekî ez jê hez dikim û sitanê wî dengê wî tembûra wî yani gelkî kêfa min vêra tê ez gelkî jê hez dikim û Xêro Ebas ev bi rastî gelkî jê hez dikim Xêro Ebas îdol olarak ez bêjim yani gerçi yani îdol e yani awa bêjim Xêro Ebas sitanê wî ne hemû ez gudar dikim û lê sitanê wî dikarim bêjim yani wextê me zamanê hevîse Xêro Ebas ev gelekî îdol olarak dibûnim ez ava bêjim lê şivan perve jî wîsayê û xelî xemgîn bîrate hozan diyare û hemû hunermendê me mezin bi rastî gelekî xweş dibêjin û aram Tigran zaten Mehmedê Şêxo jî belî pêş tê wan û bi rastî yani Kaniya Setan ez bêjim awa bêjim gelek hunerê wan heye û gelekî sitanê wan heye û sewtê wan dengê wan gelekî xweş e em bi rastî em biçûktiya wan jî em gelekî bi dengê wan mezin bûn ez ava bêjim براستی هم همو بون هنرمنده که همه گداری دکرن مالا خدا ام بدنگ وان مازم بون وقتی که دمه که پر خوش بو براستی انا زیویه هبون رو دی پیشکیز قال تکنولوژی بکن نبا تکنولوژی چویه سر روپلا یوتیوب استران خو لویت نشان دادی
tiviya çawa dibînî tu bawer dikî ev yê tişkî serkeftina ji bo jiyana te? Bi rastî gelekî baş e lê nizam heta niha ji bo me gelekî baş nebû ama yani ez bawer dikim baş bû. Yani stan merî gelek çêbikî millet me guder bike xweşa wan her werin ser rûpela meriya. Belkî ji me dengê wan me ego îdol em dibêjin em hez dikin dengê wan. Belkî ji dengê me kesî pir hez nakin. Belkî dû jî yani herkes ew ka wan dibe yani belkî yek ji sevî hez dike, yek ji hermî hez dike. Yani ez ava bêjim yani. Rastî zor e yani Kurdî stran û vê demê de û bi pêşvaçûn yani gelekî zehmet e, gelekî zor e û ez ava bêjim yani kesî ku me sêr dikin guhdar dikin hemû hunermendê ger bira li pêşkirtiya wan bigire û dest bidin wan bi madî dibin, manevî dibin bi rastî gelekî zehmet e û ez ava bêjim yani ji bo me niha ez yani sistema ava bêjim sistema elektronîk ez yani pir zêde ew nakim yani pir zêde qulanmış nakim ez ava bêjim zor yani ji bo me belkî baş ez gelekî gel ser bisekirim ama nizam kêfa me pir jê nayê ez ava bêjim ez dikevim ê der dikevim lê mêze dikim parva dikim çê dikim strana dibêjim parva dikim lê asa albûmê bêjim albûm çêkir parva kir lê ez dixwazim ki bi rastî gelê me insana bira hunermendê me na bira pêşkirtî bigirin û bira li ser YouTube dibe ser yani sosyal medya dibe ser bira parva bikin û bira destekê jê re çêbikin. Belê hevalê ro di rastî vî demê bû di sême vî koronayê heye hunermend hemû ser rûpela YouTubeê tişta çê dikin bi rastî. Daha pir zêde ser internetê ser medyayê civakî sebeb awî ki korona derket yek nikare ji mala xwe derkeve herkes ketiye mala xwe bi rastî van rojan da tu karî her tiş bigî her tiş ser medyayê civakî da ji bo nêwî nizam carcan em mêze dikin cîkî de baş e carcana tiştê ne baş seyanin rast e li belê ji bo yekê temaşevanê me godarî bikin ser rûpela YouTubeê hemû hunermendê me bira ser rûpela YouTubeê bira godar bikin. Bi rastî ev yê zî emekekê ye ku tişkî nîşan didin. Ji bo nêwî bi rastî alîk da zî em herhalde baş em dibêjin. Belê hevalê rodê em karin stranekî daha godarî bikin belê paşê zî em berdewam bikin. Me qala Xêro Ebbas kir em karin godarê wî bikin ji stranê wî zî em karin godar bikin. Dibe ka strana wî derxînin. Belê. Kalukuma. Gelek stran hene tu zanî ez awalê digerim biborîm. Kîja rehetî em karin wî godarî bikin tişkî nabe Xêro Ebbas. Derket erê. Belê. Xemla xwe xirab neke yarim serî xwe veneke yarim xemla xwe xirab neke yarim serî xwe veneke yarim
بأبين مينا ببين مينا بأبين مينا ببين مينا أبين جيانا ياري هبين جيانا ياري بأبين مينا ببين مينا بأبين مينا ببين مينا أبين جيانا ياري هبين جيانا ياري Rojin baş webdawi beben Evi derda vecdil beben Jiyan vecnu ve bıkamlem Vidilanu şahid çeben Be abin namina Bevin amina بأبين مينا ببين مينا أبين جيانا ياري هبين جيانا ياري بأبين مينا ببين مينا بأبين مينا ببين مينا Evin ciyana yâre Evin ciyana yâre Saat xoş, gelek spas, hevalê rodî. Spas dikirin, spas ve şerabî. Erbijî. Rastî em piştî pêşiya rojê em xeber bidin. Piştî van tengasî em bêjin. Projeyê te nû çine, tu dikarî ji me re piştî qelewan zî bikî. Ez zanim albüm pir noyê hene, çemmeberê derket, par derket ez dibêjim. Belê, çi dixwazî bikî piştî vî tengasiyê de? Stanek minu niha çêkiriye. Belê. Lê me got ez akustik klîbekî çêbikim. Stan niha temam e. Qediyayê. Stan zazakiya zazayê Vartoyê. Li wê derê bi rastî hevalekî heye gelekî xweş dibêje stana dibêje lê dixîn dibêje lê nihêrim stanek heye gelekî xweş e û ez ketim hewka wî Facebooka wî ez gihîştim wî stan min jê xwast lê stan jiya wî nebû ya çawa bêjim ya qîzekî bû û wî bi xwe nivisandiye gelekî xweş nivisandiye û me stan jê girt û me çêkir bi akustik çêkir yani bi ez bêjim pir zêde ew bêjim ne lê bi akustik yani ew bêjim stan çêkirî lê akustik klîbê wî çê dikim. Niha hazir e benda hevalê yönetmen maye ez ava bêjim. Belê, belê. Evî belê piştî van rojan da bi rastî evî demê da vî stranê derket. Ev ê single e, rast e? Belê ev ê single nawer. Belê. Erê. Belê. Ji bo bi rastî piştî tengasîtê min ekê pirs kir. Yani projeyekê piştêke koronayê konser yan jî ser welatkî dinê da yani tu dixwazî harîcîkî dinê ji bo ge ji bo konserê ji bo ke tu tişkî bikî li wê tişkî awa fikrê te de heye yan jî Tu bawer bike ez dixwazim li her derekê ez ê herim konser û programa
Lê bela virüsê jî zaten hemû hunermend zaten qeydê ku te jî gol ser gora canlı yayınê çêdikin bername bû ser çêdibe. Lê piştî vî virüsa tu bar bikî niha tiştekî tunê yani tiştek xuya nakî tiştekî ku xuya bike zaten ji me ra tê konser dibe dawet dibin ji me ra tê dawet tê hene em terin daweta Bəli. lê bela Avrupa bela yani derva û İstanbul tu bêjî her derkî bêjî yani dawet û konser bi rastî em benda milletê xwe ne û bi milletê me jî bira hunermendê xwe bira bibin dawetê xwe bi rastî gelekî ketin tengayî însanê ku ketin perê ketin tengayî hene yani ez hunermenda nas dikim ku bi rastî zor demekî zor da xwe jiyan dikin yani jiyana wan bi rastî gelekî zor û zehmet e ez ava bêjim yani ji bo me hemû ya were Bəli. gelekî milletê me Kurd hemû gerekî bi rastî alîkarî bikin û her hunermendkî gerekî bibin dawetê xwe na bibin newîkê xwe na bi rastî alîkarî bikin yani ji bo wî qedê ez temaşana ra ez ava bêjim yani bira alîkarî bikin dawetê xwe konserê xwe bira hunermendê xwe ji bîra nekin. بله بله هر بیجه هوای رو ده امی هندی دیدی بین داوی برنامه خو لبله سرانه کی دست کارم امکارن حقی داغو داری بکن Berê ez setana lo halê min bibêjim. بله بله Lo halê min gel uç be halê min Düşman her roj dikuje çar pêş hevalê min Xwarzê min û halê min Dirjin her roj dikuje çar pêş hevalê min Xwarzê min û halê min Şer dikim qet nawestim disa jî me serbestim Çend sed salem bin destin vay halê min gel uç be halê min Çend sed salem bin destin vay halê min gel uç be halê min Lo halê min tu necî û walê min Dijminî roj dîsa kuş çar pêş hevalê min Xwarzê min û halê min Dijminî roj dîsa kuş çar pêş hevalê min Xwarzê min û halê min Şer dikim cenga werim biran û jî werin Erdim tüneriç berim vay halê min gel uç be halê min Erdim tüneriç berim vay halê min gel uç be halê min gelek spas dikin havale رو ده هر بیجه havale رو ده براستی هم میدین آتن داوی برنامه خواه ده داوی دست خوازم پرسکم جبوی که وان روژ تنگاسی پشت وان روژ تنگاسی پیامه کی تا جبوی تماشاوانه مرا چیه تو خوازی جمعه داوی ده چی بیجی Belê ez belê ewre ez hemû temaşevana silav dikim, silavê germ dil û can rêz dikim
و برا قدی که من پیش تاجی گفت برا همو برا قدی لمدر کفن و برا سر زمانی کردی برا ستانا گوداری بکن و برا ستانی زارو خناجی برا بدن گوداری کنن و برا زارو مناجی برا کردی بزنن کردی قصه بکنن ستانا بیجن از آب بیجن و جبوی تنگاسیا جی از همو ملت مر از آب بیجن yani her tiş derbaz dibe ger bira sağlığa wan çêbin bira sağlığa wan hebe bira baş bin ji me re ew baş e bi rastî hêdî hêdî way baş dibe înşallah ez ava bêjim û em dawî bername jî gelekî xweş bû ez kêfxweş bûm ji bo hevalê te na ez gelekî spas dikim. gelek spas dikin em zê hevalê rodê em karin dawî de hepkî stranekî da gudarî bikin û paşê bernameya xwe bigirin. Belê dibe. Ez îja setanekî zazakî dibêjim yan Belê dibe dibe. zazakî seta خبر از می داری از می بیجارم منا یاری سر اومد تمامın yakarım خبر از می داری az mi بیجارم منا یاری سر اومد تمامın yakarım Astari asmari sare cani mahu Silya sefer yamu sarı Mansarum varum Astari asmari sare cani mahu Silya sefer yamu sarı Mansarum varum her diliyle huydan alamın her diliyle huy ruhanamın her diliyle huydan alamın her diliyle huy çavreşamın Sevdamın uyarı sanun eksicacını Ez kerda benun bindi kadersini Sevdamın uyarı sanun eksicacını Ez kerda mecnun rindi kadersini Bağlamın sana razina keremli Zenar merda koyma zemmemi ali Bağlamın sana razina keremli Zenar merda koyma zemmemi ali her dilili huyden alamı her dilili oy ruhanamı her dilili huyden alamı her dilili oy çavreşamı Gelek dikin rodê
Spas baş. em ji bo wexta te ji bo dema te strana em gelek spaskin gelek em pir kêf xweş bûn vî demê de. Ez spas dikim. Erebî. Gelek spas. Dem baş dibe şev baş dibêjim ji we re. Bibînin xweşiyê de hûn zê. Gelek spas. Şev baş. Şewana ji te re Spas. spas dikim. Şev baş. Spas. Temaşevanêja matinên dîna dawiya bernamaya xwe ez gelek spas dikim hevalê Rodî re ji bo dema wî ji bo mûzîka wî re zî. Gelek wextekî pir xweş bû ji me re. Ez bawer dikim ji we re zî bravo be. Hêviya me ew e kî bernamayê de pêşrojan de bi hunermendê hêja re em ê dîsa bibin mêvanê we bibînin xweşiyê de.